64 bara dest lêberdana hevbeş. Xwedaya min li şerê şeytanê derkirî penaha xwe bo te înaye. Bi navê Xwedê, Xwedanê rehmê, ew ê ku rehmê didet. Paye bilindiya Xwedê diket, ewa di asimana de û ewa di erdê de. Padişahî ya wî ye û pesin ya wî ye. Wî şiyan li ser hemû tişta heye. Ew ê ku hûn afirandine û li nav ve de nebawer hene û li nav ve de bawermend jî hene. Xwedê ewa ku hûn dikin dibînît. Ew afirînerê asimana û erdê li rastiyê daye û Xwedê şêwe dawe û şêweyê ve baş kir û armanc ji bo bal Xwedê ye. Xwedê dizanît ku çi di asimana û erdê de heye. Xwedê dizanît ku hûn çi diweşîrin û hûn çi aşkera dikin. Xwedê dizanît ku di singa de çi heye. Meger nûçeya ewên ku pêş we de bawer nekiribûn ji bo we nehatiye. Ewan berhema mijara xwe tam kirin û ewan dê eşkenceyeke bijan hebît. Ew li ber hindê ye ku peyamberên wan pê belgeyên zelal hatine bal wan. Lê ewan got, Meger bi mir dê me rênivînî bikin. Lewma ewan bawer nekirin û pişta xwe danê û Xwedê çi pêwîstî bi wan nebû. Xwedê çi pêwîstî nînin û jêhatiyê. Pesnê ye. Ewên nebawer radigehînin. Ew çi cara nayêne vejandin. Bêje belê bi Xudanê min. Bêguman hûn dê bêne vejandin û hûn dê bêne agahdarkirin sebaret bi ewa ku ve kiriye û ev ji bo Xwedê hêsan e. Lewma bawerî bi Xwedê û peyamberê wî bikin û ronahiyê jî ku me şandiye xarê û Xwedê deng û basê ewa hûn dikin dizanît. Roja ku Xwedê dê we kom biket ji bo roja kombûnê. Ew roja hem zirarê û hem jî qazancê ye. Her kesê ku bawerî bi Xwedê biket û karê durist biket, Xwedê dê kiryarên wî yên nebaş li wî bimalît. Xwedê dê we wergirîte nav ew baxçeyan de ku çem li benda diherikin û ta bêdawiyê li wê derê de bimînît. Ev e destkewta gelek mezin e. Lê ewên ku bawer nekirin û haşa li eşkereyên me kirin, ew hewrên nav agir dane û ta bêdawiyê dê li wê derê de bimînin û armanceke nebaş e. Çi karesat rû nadet xêncî bi destûra Xwedê nebît û her kesê ku bawerî bi Xwedê biket, Xwedê dilê ew e rênivînî diket. Xwedê hemû tişta dizanît. Lewma peyrewî li Xwedê bike û peyrewî li peyamber bike. Lê eger tu pişta xwe bideyê bes. Li ser peyamberê me tenê ragihandina zelal e. Xwedê, çi Xwedê nînin bes ew nebît. Lewma bila bawermend xwe bispêrine Xwedê. Tu ku bawer dikey bi rastî li nav hevjîn û zarokên te de jî te dijmin hene. Lewma agahdarê wan be. Lê eger tu lê xweş bî û pişt guhê xwe havêjî û lê bibihurî, bes bi rastî Xwedê lêbihûre û rehmê didet. Heyî û zarokên we tenê bo we ezmûnek e. Padaşê li bal Xwedê gelek mezintir in. Lewma hişyarê Xwedê be. Hindî tu bikarî û guhê xwe bidî û peyrewiyê bike û bide. Ew ji bo te bi xwe bêhtir e. Ew ên ku riha xwe li qurnûsbûnê rizgar kirine, bes ew dê behremend bin. Eger tu deyneke baş bideye Xwedê, Xwedê dê bo te lê zêde biket û ew dê li te bibihûrît. Xwedê spasdar e, pêdagir e, zanayê ewa nedîtî ye, gewah e, bihêz e, biryarder e.